Piştî rêxistina dahatê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, di niha de ew dahata bo texên cuda cudayên civakî dihête xerckirin bi şêwekê dadperwerane. Ji bo wê yekê xel mifay jê werbigirî ku ta niha çendîn hewlatî Herêma Kurdistan ji bilî wergirtina mûçê heyvane yên ku li ser kadiran dihête belavkirin harîkariyên darayî jî berdewam werdigirin. Ev çende jî bûye cihê dil xweşiya hewlatiyan. Destxweşiyê li biryara Berêz Bavil Talebanî dikim bo evê biryara derê xistî ku evê bûdcê Yeketî Niştîmanî Kurdistan wekî pare ji destê eşxasa bihête derê xistin û dest yek dest da bît ev deste destekê emîn bîtin hizb wekî wekû Yeketî Niştîmanî Kurdistan serpereştiyê lê biketin. Daxwaza welatiyan û kadirên Yeketî Nîştimanî Kurdistana we herdem ev dahateyê hene bo xelkê bihête mezaxtin, da ku bi vê rêkê zêdetir xelk mifayê ji wergirît. Em hez keyn yanî Yeketî Nîştimanî Kurdistan ew dî berê xwe dane ku bi cidî heta meselen ev mesrûfatê jê derdikevin pîçeke ku bêt muraqabeka tîcarî bidin te ser bizanîn ev dihate dirist gihîte kî ve ne hema Hegû dibêjtin pore donek bîtin û piştî hîç muraqabe li ser nebîtin îhtîmal ev pore nagihête bine cihêt evêt evêt pêtivî pê heyîn. Bi fermana Serok Bavel Celal Talebanî sercem dahatên keftiye destê hind kesan de ku bi berjewendiya xwe bi kar deyna bizivirîte nav xezîna Yeketî Nîştimanî Kurdistan û bi berjewendiya giştî bihête mersaxtin. Îsam Abdurehman, Badînan, devera Amêdiyê.